Kürt-Türk kardeşliğinin arkasındayız her zaman. Tabi biraz da onların ellerini taşların altına koymaları lazım. Biz her zaman barıştan yanayız. Sürecin ortaklarından biri. Gerek o serbest bırakılacak ki süreç daha iyi ilerlesin. Bütün mesela bir ortak nasıl Bahçeli ise bir ortak da Abdullah Öcalan. Çünkü o içerideyken bazı şeyler eksik kalır. Bir an önce onun özgürlüğe kavuşmasını istiyoruz. Halkta hepsi aynı görüşte. Yani %80'i benim şahsi görüşüm aynı görüşte. Dün dündür, bugün bugün. Dün ne olduysa oldu ama bugün barış ortamı var. Eğer karşılıklı adım atılmazsa sen bana bir adım at ben sana üç adım atayım misali bu işler çözülmez. Tepedekiler önemli. Yoksa halkın %80'i 90'ı bu işe olumlu bakıyor hanımefendi. Hükümetten herhangi bir adım yok yani. Nasıl lazım yani, yani sonuçta 8-9 aydır. Böyle bir süreç var ama herhangi bir adım atılmamış bugüne kadar. Bunun üzerinde. Çünkü sürecin muhatabı Öcalan'dır. Olmazsa biraz zor yani. Hükümetin bir an önce adım atması gerekir. Bu mutlaka bir an önce şeye geçmesi lazım, uygulanması lazım. Daha güzel şeyler bekliyoruz yani ama umudum yok bu durumda. Görmüyorum çünkü. Atılmadığı için evet doğrudur. 8 aydır herhangi bir adım yok. Bak bir yaşındaki Türk 80 yaşına kadar herkes barışı istiyor, huzuru istiyor. Memleket geniştir, hepimize de yetiyor. Güneşi de, suyu da, havası da bize yetiyor. Barış olsa daha güzel olur, memleket daha güzel olur, insan daha rahat olur. Zaf dixwazin aşitiyê em dixwazin serbestiyê em dixwazin taxima me şûlke şixul bike Kurdistan Türk bine yek em wê dixwazin. Yê em dixwazin em serbest bin em dixwazin her işekê her baximekê em dixwazin em Musulmanin. Em dixwazin em heme bine yek Musulman bine yek. نچه بید بلا خوشی ها بید بلا همه کس گل یه بید و همه گل برانه خوش کن. جدا چنین همه اوشر bu çiçeği bir anızın Ama gele barışı biket iklim çam bejim araya ket şer neçe bید خوشی چی بید آخر که شهر دا چه نچه بی خو اگر بارش چی بی همه بردن بجن همه خوشی چی بید همه خوشی دا یعنی چه همه خوشی دا کساتی دا چی چی بیه نه. خودی هکر ام بری خود حرکت و باوری ما هي انشالله بيت خيانات نبيت يعني طرفي وافا طرفي ما دي درست بيت انشالله بيت چه ببید ما بيت هر چه ببید هر چه هم بارجت خواهدن هم چه نخواهم بارجت خواهدن هم حضور دید مکانجی دید مشار هدی نبید. Barya me iqtidarê nayêtin. Çima? Peki Kurdî Rojavayê Kurdî lêre yek nîne. Em bira yek nînin. Bo çi çi qiçkê xwe tê girî li wêrê fesadiyet ketin. Ew ê hez barışê neket imanından şüphe ediyor. Em dixwazin yani em jî dixwazin eva süreca eva süreca çêbe. Yani ev insanê hatine girtinê werne berdanê Selahattin Demirtaş were berdanê gele milletvekili Abdullah Öcalan were berdanê ev insanê me milletvekiline em bêjin millet seçmiş kirine bi irada millet çûne li wê derê gere ona werne berdan em hemû jî dixwazin. Şaxê devlet evê ademê nebêje demek ki me dixapîne. Demek ki devlet me dixapîne yê çêkirinê nine. Çaxê heker yê çêkirinê be gere çê bike. Yani ev insanana jî bi salanin hefsa da mane evana jî li boyê me çûne ketine li wê derê gere yani em jî ji wan re bibine destek wana berdin. Wana hemû aynî bi irada wî halqî bi wî irada wî halqî hatine seçilmişkirinê evana hemû qayyum avêtine de gere wisa nebin. Çaxê ademê bovijin Allah rızası için bêje em daxwaziyê me sadece em dibêjin evan belediye başkanı bila care de geri bizevirine görevê xwe em evî dixwazin. Yani barış süreci dedim mesela beji Türkiye'de beji barış süreci Rojava'yı da Kurdan kuşten ev tüketin. Yani barış süreci vahana bir gele barış süreci bitin gerek bütün yani siyasi tutsal hemi bine berdan. Geleke yanî tiştê wiha ber çavan ditin yanî. Em bawer nakin yanî ew bêjin yan tê em çi bêjin hûn eyn bimne kî me ya de barî sürecî naçêbî yanî bêjî tê her tiştê gotina me bi keyfa me bîtin yoksa barî sürecî gelek baweriya me pê ne yanî ew Kurdê Rojavayê Kurd nîne. Yê Tirkiyeyê barî sürecî dibêjitin Rojavayê Kurd dikujîtin, çêdibitin. Gelek Abdullah Öcalan veya Selahattin Demirtaş gelek bêne berdan. Gel diğer siyasi tutuklu ew jî bêne berdan. Yani geleke barişekî wiha baş bête kirin yani. Yani gelek heqê Kurdi yani çi bitin bidetin yani. Heke yani barış süreci heke çê bitin gelekê hemi wiha net açık bête çêkirin yani. Yani milekê bêjî barış süreci milekê lê didetin yani barış süreci wiha tê çê bitin sence?